Yek dibê siyasetê neka waaza bikim. İslam siyaseta İslam bi xwe siyaseta ez İslamê dibêjim. Ez ne siyaseta demokrasiyê dibêjim. Siyaseta layıqlıqê ya komünizm ya sosyalizmê. Ez siyaseta Xuda dibêjim ya İslamê dibêjim. Quran bi xwe siyaseta. Siyaset mana wê çi ye? İdara, yönetim. Her kes ji xwe re yönetimekê çêdike. Yönetima Xwedê heye, yanî siyaseta Xwedê. Heqa ku li erda Xwedê yönetima Xwedê bê, siyaseta Xwedê bê, ne siyaseta beşera bê, ne ya însana bê. Ne layıqlık bê, ne komünîzm bê, ne sosyalîzm bê. Ez terefdariya van partiyê ku niha hene, van orgut û cemaet û dernek û weqfê ku bi va qanûnê beşin ez terefdariya yekî, hevalbendiya yekî ji wan nakim kî heta ku tu dibê siyaset. Ez yek ji wa partiyê jî ne hevalê wa me, wa qebûl nakim. Çima? Ew îslamê qebûl nakin, ez jî wa qebûl nakim.